Şevbehêrkên zivistanê bi zimanê dayîkê bi bastîq, gwîz û beniyên li ber çayê xweştir û geştir dibin. Loma jî Kurd di demsala payîzê de amadekariya şevên zivistanê dikin. Li Bakur bi taybetî li bajarê Mêrdînê di demsala payîzê de kêfxweşiya herî mezin çêkirina benî û bastîqan e. Di dema mehsereyan de cotkar tiriyê xwe yî mezrûne diçînin û jê dims, belûl, bastîq û benî çê dikin. Di pêvajoya çêkirina benî û bastîqan de xalên herî girîng ev in. Divê av û şekir tevlî şîreyê wê nebin û li ber tavê baş zuha bibin. Ger av yan jî şekir tevlî şîreyê wê nebin û li cihekî sar û bê hewa bên parastin 4-5 salan jî bimînin dê xirab nebin yana dê efnik bavêjin. Benî ji ber ku ji şîreyê dimsê çêdibe û di hundirê wê de gwîz hene ji bo tendirustiya mirovan pir baş e. Piştgiriyê dide fonksiyona parastina laşê mirovan. Antioksidanên di nav gwîzan de jî dikarin pergala parastinê xurttir bikin.